Di çend hefteyên dawiyê de penaberên Rojava û Sûriyeyê kom bi kom dixwazin ji Tirkiyeyê ber bi Ewropayê ve biçin. Penaberên ku ev demeke bi rêya deryayî diçûn Ewropayê, niha bêhtir rêya bêjayî tercih dikin. Bi hezaran penaber ji bo ku bigihên bajarê Edirneyê û ji wir derbasî Ewropayê bibin, bi lingan ji Stenbol û hin bajarên din ketine rê. Ev rêwîtî û rewşa penaberan di nava penaberên din de jî liv û tevgerek çêkiriye. Gelek penaberên li Stenbolê dijîn, piştî ku ev rewş derketiye holê, daxwaza çûna Ewropayê bi wan re çêbûye. Derbike ew sobî yani berê diçûn. Diçûn ama bi peran yani pir diçûn. $10,500, $3,000 diçûn Yunanê. Niha perê wê doketin $1,200. تندرستی مثلا دارن مشافی دارن درار وان قبیل ناکن نخوشی خال در وادمینه یعنی حیات لور چهتنن زحمت جبرویجی دارن ملت. Gelek penaberên Rojava û Sûriyeyê li Bayramtepeya navçeya Başakşehirê bicîbûne. Li gelek park û baxçeyên vê herêmê penaberên ciwan tên dîtin. Rojava wan bi giştî rêwîtiya Ewropayê ye. Em sedemên çûna Ewropayê ji wan dipirsin, tenê dizanin ku biçin Ewropayê wê jiyana wan baştir bibe. Em perê xwe bi hev digin em herin Ewropa dibên Ewropa ji ver rintir em dibîsin gîdara wir bi kêfe. ورا جدين كيف يعني معاش هي كنج هي مثلا دي يعني كما تماريا زانن Bi giştî penaber heman gazin dê dikin. Dibêjin ku dema em kar dikin, pareyê me nadin me û em nikarin debara xwe bikin. Ev gazin ji xwe re dikin hinceta daxwaza çûna Ewropayê. بۆ خەلکی پڕی دشغڵێ دەخەبێتێ پەرێ مەڕۆژ دەخۆ پڕوانەوانە ئەمە ji ber şerekî revîyan hatin ji ber birçîbûnekê revîyan hatin yani zilmetiyek ser me hebû heya em hatine Tirkiye bi xwedê mustaqbalê me ji Tirkiye de meçhûl e yani heya niha em nizanin mesela êvarê em xew dikin em sibê radibin em ê çit pîşê xwe bibîn em jî nemazanin. Welatên Ewropayê piştî ku penaberan berê xwe dane sînorên wan hin biryarên nû standin. Di serî de Almanya û hin dewletên din aşkere kirin ku wê destûrê bidin hejmarek penaber derbasî welatên wan bibin. Penaberên ku ev biryar bihîstîne daxwaza çûnê bêhtir bi wan re çêbûye. Heta hinek ji wan dibêjin ger em nikaribin bi rêya bêjayî biçin, em ê rêya deryayî biceribînin. Ferîd Demirel, Rûdaw